Şer û pevçûn di navbera hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD ve û çekdarên rêxistina terorîst DAIŞ li taxa Neşwe ya bajarê Hesekê derketin û meydana Neşwe ya Rojava jî ji destê DAIŞ'ê hat derxistin ku balafirên hêzên hevpeymanan jî berdewam in bi lêdana pêgehên wan çekdaran li bajêr. Malpereke nêzîkî partiya PYD dibêje, Îro derdora demijmêr 11ê nîvro şer û pevçûnên giran di navbera hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD ve û çekdarên DAIŞ li bajarê Hesekê derketin û YPG meydana Neşwe ya Rojavayê bajêr ji destê çekdarên DAIŞ derxistin û di navbera her du aliyan de şer berdewam dike. Her wiha ji şevê din ve jî şerekî giran li taxa Neşwe di navbera YPG û artêşa Sûriye û alîgirên wê artêşê ji aliyekî ve û çekdarên DAIŞ ji aliyê din ve derketin. Li gorî wê çavkaniyê, YPG dora çekdarên DAIŞ girtine û ew di taxê de asê kirine û şer li wê taxê bûye şerê kolanan û li hinek cihan jî mal bi mal şer tê kirin. Li gorî agahiyên wê çavkaniyê, çekdarên DAIŞ li hinek malan de bombe danîbûn, ji ber wê jî hinek endamên YPG'ê di encama teqîna wan bombeyan de jiyana xwe ji dest dan. Hate ragihandin jî ku balafirên şer yên hêzên hevpeymaniya navdewletî bi serkêşiya Amerîka pêgehên DAIŞ li bajarê Hesekê bombebaran kirin, her wiha di heman şerê bajarê Hesekê de balafirên rejîma Sûriye jî navend û cihên DAIŞ dide ber bombeyan. Duh jî Rêdor Xelîl berdevkê fermî yê hêzên YPG yên bi ser partiya PYD ve ji kanala BBC re got ku heta niha hêzên wan karîne 75 ji sedî ji bajarê Hesekê bixin di bin kontrola xwe de û diyar kir ku tu hemahengî di navbera wan û rejîmê de li bajêr tune ye.